Bajarê Diyarbekir di salên dawîn de ji ber ku koç distîne û her ku diçe berfireh dibe, gundên ku berê li derveyî bajêr bûn, niha di nava bajêr de mane û ji aliyê avahiyên bilind ve hatine dorpêçkirin ku gundê bîra jêrîn jî yek ji wan gundan e. Gundê bîra jêrîn de 96 avahî hene û serjmêriya wê jî kêm zêde 405 ye. Niha di çarçoveya nûjenkirina bajêr de jî biryara rûxandina avahiyên gund hatiye dayîn. Rûxandina avahiyan bi civîna çapemeniyê ya parêzgarê Diyarbekir Münîr Qaraloğlu dest pê kir. Qaraloğlu amaje kir ku demek dirêj bû ji ber ku gund ma bû nava bajêr de pirsgirêk derdiketin holê. Xebatkariz biz, xebatkar. Demeke dirêj bû ku derbarê vê mijarê de gileyî hebûn, ji ber ku ajalvanî dihat kirin bên li ser qadê diket, şêniyên gund jî bigilî bûn. Kesên ku belgeya wan a fermî hebe, erdê ku li ser xanî çêkirbin ji xwe re kirîn. Kesên ku belgeya wan nebe jî buhayê xaniyê wan çi be, ew qespere dê bistînin. Melgel hemû welatiyên vî gundî li hev kirin pêkanî. Li ser qada ku gund lê belav bûye, 19,000 metr çargoşeyê de xanî hene û 33,000 metr çarkoşe jî ji rê û şînkayiyê pêk tê ku 44 avahiyan jî belgeya tomarbûnê ya fermî wergirtine. Di nav welatiyên ku xaniyên wan tên rûxandin de yên razî jî hene û yên ku dibêjin ew hatine mexdûrkirin jî hene. Yani ne şiş ne kebap. Baş bu em herkes memnun ravun. Çünkü gund erd kirin yani. Şuna kısmı Rew Park belediye metrajı wan lê xist. Ew memnun kirin û nava gund jî firotin gund. Daxwasa me em perîşan bûn em derve me bûn û belediye ew bixwin û bidin adamê xwe nexema perîşan nexema wan e. Ew perîşan bû feqîr perîşan bû. Ma bêjim çi daxwaza xwe. Xwedê me neylîkî bû sebebse. Xaniyê me xerab dibû em feqîr em çola kirin û wele awanî. Kam çi bikin? Wan nestin. Wan xaniyê me xera kir. Kam çi bikin? Wa heqê me jî neda pê xanî jî nayê. Gelê me hûr em nikan xaniyê kirê jî kev em ma çadira da. Kam şak. Pere xanî de me pê nehayê, pê ne xanî tê ne pê kirê tê. Me pere hindik da me pere çi? Me xanî dixwar 200 milyarî çê dibe? Me sorulmuş mu? Me çer bikin. Em her du kuçak kevin, mecbur kirê kevin. Êr kirê amaca wan hep êr kirê kev. Tu ne bizatî nikanin. Yani millet pir kez zor durmuyor. Pir millet ana pir zor durmak ne hoştu yani. Li Diyarbekirê de encama firehbûna bajêr de gelek gund mabûn nava bajêr de û ji ber ku hîn rayedarên dewletê û şêniyên wan gundan li hev nehatine, pirsgirêkên wisa di nava bajêr de didomin ku gundê bîra jorîn jî heman pirsgirêk berdewam e û li benda çareseriyê ye. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.